Pevçinin dinavbera hizin evlekariya Türkiye û PKK'da didomin. Lêbelê van rojan di çapemeniyê de têgotin ku dê prose ji nû ve dest pê bike û di Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî tê de navbenkariyê bikin. Her wiha di wî warî da HDP jî iddia dike ku Serokkomar Erdoğan nayê ku prose ji nû ve dest pê bike. Saray hemen kesiyor. Serokkomar ji nûçeyên bi vî rengî dîsa aciz dibe. Serokkomar Erdoğan ku kesê ev prose bi dawî anîye, qet nahêle ku ev mijar ji aliyê raya giştî ve bêne qaş kirin. Ev helwesta bi serê xwe nîşan dide ku kê prose daye dest pê kirin, kê ew bi rê vebiriye û kî di pevçûna aloziyan de bi israr e. Welcome. Fine. Happy to see you again. Partiya Desthilat AK Parti jî dibêje Amerîka û Ewropa di warî ji nû ve destpêkirina proseyê da li Tirkiye zorê dikin. Li gorî AK Partiye heta ku PKK dest ji çêkan bernede dê proseyê çareserî bi ti awayî dest pê neke. Bu siyasi iklimde, yani bunun şimdi ayrıntılarına girmeyelim ama bu siyasi Hem de hündür yekîtiya Avrupayê da hem jî di navendên polîtîkan devrên Amerîkayê da di warê vegera li ser proseyê da li ser Tirkiye ısrarek heye. Ev hevlên bêvatê ne. Ji bo van pêşniyara min ev e, eger ku ev dixwazin proseya ji navê dest pê bike, têkana tiştek ku divê Amerîka, Avrupa, Komên Kurd û Partiya Demokrata Kurdistanê bike, qanîkirina çekberdana PKK'ye. çözümün ve çözüme ilişkin problemlerin yeniden gündeme Geldik. Proseya çareseriyê di sala 2013 da dest pê kiribû û di havîna 2015 da jî bi dawî hatibû. Ve milletin Hem AK Parti hem jî HDP ne li dijî daxilbûna Herêma Kurdistanê ya di proseya çareseriyê danê. Lêbelê her du partî jî di van şert û mercan da pê nebawerin ku proseya çareseriyê ji nû ve dest pê bike. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.